Bi serpiriştiya Yekîtiya Mamosteyan ya Kantona Qamişloyê îro roja şemiyê li bajarê Qamişlo şahiyeke xelatkirina mamosteyên got ji zanîngeha Rojava derçûne hat lidarxistin. 81 mamosteyên got ji sala 2012 ve heya 2015 weke yekemîn mamosteyên zimanê Kurdî bûn, derfeta xwendina zanîngehê li pêş wan hate vekirin û ji beriya demekê ve ji zanîngehê derçûne. Çalakiya me ji bo mamostemeyê destpêkê ne mamostemeyê 2012 hetanî 2015 hevala wek derfet da tevlî zanîngehê bibin. Beriya demekê ji zanîngehê derçûbûn ji vê bûnê jî me got wek Yekîtiya Mamosteya em xwedî dikete mamosteyê xwe derkevin. Em şahiyekê ji war hildar xînin kêfxweşiya bar par vekirin. Mamosteyên got hatine xelatkirin kêfxweşiya xwe diyar dikin. Çimkî ew yekemîn mamoste ne. Di dîroka herêmê de got şagirtên deverê bi zimanê Kurdî dana xwendin û fêrê zanistê kirine. Nemaze got fêrbûna tîpên zimanê Kurdî ji Kurdên Sûrî re di dema serdema Partiya Behth de xewneke her kesî bû û qedexe bû. Rasî wek zimanê Kurdî wek xewnekê bû em derbasî dibistana bûn waneyê xwe dan û bişre jî ji ber got me zanîngeha xwe bi dawî nekirbûn derfetek dan me got em zanîngeha xwe bi Kurdî bixwînin ev derfet bi rasî cê şanaziyê bû ji bo me û serkeftinek bû ji me re jî me bi tevlî got me karê xwe jî dikir di ber jî me xwendina xwe jî berdewam kir. Zanîngeha Rojava got di tîrmeha sala 2016 de li bajarê Qamişlo hate damizrandin bi hezara xwendevan ji kolejên cûr bi cûr jê hatine derçûn. Lê ev hejmara got hatine xelatkirin yekemîn mamoste bûn got piştî çend salan ji karê mamosteyê rê li pêş wan hate vekirin got xwendina xwe ya zanîngehê berdewam bikin û asta zanista xwe ya di zimanê Kurdî de bilind bikin. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.